یەکێتیە نیویسکارên Kurd li Sûriyayê bi dirûşma nivîskarî berpirsiyariya Kongreya xwe ya heftemîn li bajarê Qamişlo li dar xist. Kongre bi beşdariya nivîskar, rewşenbîr, helbestvan, hunermend, şêwekar û rexnegiran li Parka Xwendinê ya li bajarê Qamişlo bi deqeyeke rêzgirtin dest pê kir. Axaftina destpêkê ji aliyê endamê desteya rêveber ya Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Sûriyayê Qadir Egîd ve hatkirin û anî ziman ku rewşa çandî ya Sûriyayê bi pirsgirêkên mezin re rûbirû ye û nivîskarên Kurd jî ji van guhertinan nedûrin. Endama desteya rewşenbîr û nivîskarên Kurd li Sûriyayê jî Şepal Seîd Yûsif Konger li beşdaran pîroz kir û hêviya pêşketinê kir. Kongre bi hilbijartina serok, cîgir û neh endamên nû yê desteya rêveber ya Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Sûriyayê dawî bû. Rastîmana li vê dekê hazir bûne Kongra heftemîn ya Yekîtiya Nivîskarên Kurd li Sûriyê emok mêvan ji xwe lê hazir in. Em jî ana di vê haziriya xwe de em dibêjin gelo wê Yekîtiya Nivîskara bigêje çi astê. Gelo gavên gibên avêtin piştî vê konferansa xwe wê çawa be. Ji xwe hêviyê me hene nivîskarê me, rewşenbîrê me tev de karibin ji bona vê rewşa îro em tê de jiyan dikin. Kurd tev de pêvajoyekî bi rastî pir giring û hesas jiyan dikin. Di vê pêvajoyê de wê nivîskar çi be? Wê pînosa wî têkeve xizmeta ku de? Gelo wê pînosa yî bibe karibe jiyanekî îro şoreşa Rojavayê Kurdistanê jiyan dikin yan jî em bêjin jiyanekî Kurd îro di vê sedsalîya nû de jiyan dike wê karibe wergerînin rastiyekê. Wê karibe wergerînin bi rengekî hîn berfiretir bibe pînosa şoreşa Kurdî, bibe pînosa mafê Kurda, bibe pînosa bi pêşketina zimanê Kurdî û nivîsandina zimanê Kurdî. Gelo wê vê nakaribe em jî duê hêviyê de ne wê vê nabikin ji xwe em dîsekê carekî dîtir bi navê xwe Yekîtiya Rewşenbîrên Cezîrê em vê kongrawana heftemîn pîroz dikin û em bi hêvînê ji hundirê wê na derkevin bi gavên bi nerx karibin vê yekîtiyê bêtir bi pêş xin.